Silav û rêz temaşevanên hêja di gera welatê me de gera me li Botan berdewam e di xeleka borî de li Cizîra Botan surprîzên gelek balkêş me bi hev re me bi hev re temaşe kir. Di vê beşê de jî li Cizîrê û derdora wê yanî li herêma Botan bernama me her berdewam e. Ev der Çiyayê Cûdî ye, qûntara Çiyayê Cûdî ye. Ji ber ku îsal baran zêde bariye, kaniyên ku bi salan e nepeqiyabûn îsal peqiyane û şelale û sûlav çêbûne ku ji ser Çiyayê Cûdî wiha diherikin tên bi vir de. Ev gund gundê Hesana ye ku hema wiha li qûntara Çiyayê Cûdî ye, nêzê Silopiya ye ku ev gund gundê Aşûriyan e. Van salên dawî gelek şêniyên vê gundê çûne Ewropayê û terka gundê xwe kirine. Hûn dibînin ku niha hemî mal xerabe ne û metrûk in. Yanî xelkê terka gundê xwe kiriye. Lê tekane malekî li vê derê heye ku ew tekoşîn didin da ku gundê xwe bernedin li vê derê bimînin. Ew kî ye? Ew Gurgîz e. Gurgîz aşûriyekî vê derê ye ku gundê xwe terk nekiriye. Ka ewî dasê wiha dûr de bike te wiha ji min re dihejînî baba. Te ez tirsandim. Gurgîz ew ew quwet çi ye ku te bi vê gundê ve girê daye û terka vê derê nakî? Ev quwet ez çawa bêjim wextê mirov li dergê çê bibit û mezin bibe bixwit û vexwit xwîn birijit ev der ji bîr nake. Li vê dê me şal û şapik dikir. Ev şal û şapik hema bêje her mal yek û di du tezgahê wî hebî ser çixulîn gelira me ser vê dê bû. Heqîqeten gelira vê menteqê hingî jiyana vê menteqê ser vê gund bî yanî şansê me hebî ji va gundên dî zêdetir. Gurgîz wextê ku em bêjin kesekî hat ji te re got Gurgîz! Hesan êdî ji te re qedexe ye. Tu mecbûr î êdî li Ewropa bijî û tê neyê vê gundê. Çi bi serê te de tê? Ez naxwazim bînim bîra xwe ji tiştê holê. Ez behsa wî jî nakim, cewab ji jê re ne lazim e. Te fêm kir? Min fêm kir, min gelekî fêm kir. Wextê ku min got, wextê ku min gotinekî bi wê rengê kir, min dît dasika xwe dîsa ji min re hejand. Destê min re elîn. Destê xwe wiha hejand got yanî pirsên wiha ji min neke. Niha vê tebîeta xweş dibînin, va çiya û banî û lehta dibînin, va sûlava û va çirava dibînin, vê gul û çîçek û rîhan û sosin û beybûnê dibînin. Evî bêhna xweş niha yê ku ez û tu niha dihilmînin ew jî dihilmînin de îja gotinek te ji we re heye? Ez ê evê he bi zimanê xwe bêjim hegê min se'da hewe hebit. Min mexanêk darin şilama raba raba li kulle milet diyênî ene tfercî yan hawêne firset xazêle ewe porgram exwat dmirê ewe ciwan qa exanê şmeyê la bênikid exanê şeqluxla nefes diyen Xexeyû te xemin dî xênê la raba xubbe û îqara îtîl denena şitêne li xanê besîma raba. Gurgîz te te çêroz xêfa li me nekir ne? Ne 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 xwedê nekir. Ew ew ne teb'eta min e. Ne ne ez dixwazim hîn bim te çi got? Min got ez ez gazî miletên xwe û gundiyên xwe dikim kî her kes gundê wî jê re cinet e bila her yekê vegerit bêt cineta xwe Jiyan bikit ser çavan. Û wek tê gotin cihê we çiqa xweş be, bajarê we çiqa xweş be, seyarê di binê we gelek baş bin jî. Bes ya min çêtir e. Ya Gurgîz çêtir e. Ez benî dema ji Cizîra Botan mirov ber bi Basa ve diçe, gundekî tarîxî, gundekî qedîm heye ku jê re tê gotin Finik. Emrê wî serdestê 3000 salan e. Lê ez behsa dîroka wî nakim, em serê xwe neyşînin. Ez behsa Finikê bi xweşbûna tebîeta wî, xwezaya wî dikim ku avên gelek cemidî ji şikeftên dîrokî dertên û ber bi çemê Dîcleyê ve diherike. Yanî wek çemê Mûnisra, wek çemê Bûnisrayê Nisêbînê. Ev av jî di vê geliyê de rihekî mezin daye vê derê. Cizîr, Silopiya piştî ku havîn ew kelekela germa havînê hat, 50 pile germahî heye. Lê ev geliyê Finikê û şikeftên Finikê ku av tê de gelek zêde ye, rehekî mezin didine vê derê û ev der dibe cihê seyrangeha xelkê. Ji ber meha Remezanê niha ji xelkê xalî ye. Lê heger ku Remezan derbas bû û Cizîra Botan û deşt çelek germa havînê dest pê kir, her kes tê vê derê seyrana xwe li vê erdê dike. Şikeftekî kûr, şikeftekî wa hênik û av ji nav de diherike. Lê divê ku em baldar bin çimkî gelek caran ew heywanên ajalên dirinde wek beraz û wehş û hirç tên dikevine van deran yanî xwe di vir de xef dikin xwe di vir de diveşêrin. Wek hûn dibînin li gundê Finikê çawa min ji we re behs kir av ji nav van şikeftên dîrokî wiha diherike. Yanî heta ku derê ev rê û rêgeh diçe bi rastî zehmet e çûna vê derê. Lê belê ev ava cemidî wek ku min got ji vê derê diherike. Yanî herî zêde 30 derece, 30 pile germahî di nav van şikefta de çêdibe ji ber ku ava sar ji binê çiyayê Gabarê tê û ev av hênikayekî zêde dide van şikeftan. Bi rastî jî bêhnekî xweş meriv havînê Derfetekî û keysekî zêde ye ku meriv havînê were vê derê bibîne. Avekî paqij, avekî zelal û her wisa cemidiyê jî bi rastî jî ji bo seyrana ciyekî gelekî guncav e. Gelek xelkê me yê Başûrê Kurdistanê hatine di Silopî û Cizîrê de derbas bûne lê nehatine vê gundê Finikê û vê rûbarê Finikê nedîtine bi rastî. Neheqiyekî mezin jî li xwe kirine ez dikarim bêjim. Navê wî Elo bû. Lê ji ber ku li ber Mîrê Botan Bedirxan Beg rabibû, cesaret kiribû ku bacarê ji kelekvana bistîne, jê re digotane Elo Dîno. Bedirxan Paşa bajarê distanda ew kelekvanên ku ji bajarê Amedê kelek û qayik û kemiyê xwe girê didane diçûne Misil, ji wan bajarê distanda û ev sepandinekî fermî bû. Lê Elodîno jî serdestê Bedirxan Beg yanî di mintîqa Basa de li vê derê zencîrekî girê dabû û ew kelekvanên ku dihatin derbasê Mîsil dibûn ji wan bazirganan bajarê distanda. Piştî ku Bedirxan Paşa pê hesiya rabû mifrezekî xwe wezîfedar kir da ku vê meselê fêm bikin. Tacir hatin. Lê bi taciran re eskerê Bedirxan Paşa jî hebû. Tacir hatin vê derê, Elo Dîno beriya wa girt û bac ji wan xwest. Di wê esnayê de eskerên Bedirxan Paşa derketin û Elo Dîno desteser kirin. Wî birine Birca Belek ango Cizîra Botan. Darizandin, girêdan, dilopên findê li ser her du milên Elo Dîno diketa. Êşekî giran bû. Bedirxan Paşa hat jê pirsî. Got, Elo! Ev rewşa ku tu tê dayî rewşekî girantir ji vê rewşa te heye an na? Got, Belê mîrê min. Heke mêvanekî were mala mirov û tiştekî di mal de nebe ku mirov îzzet û îkramê wan bike û awha mirov li jina xwe binêre û jina mirov jî wiha li mirov binêre. Ka ji wê rewşê zortir heye? Ev gotina wî gelek xweşê Bedirxan Paşa çû û Elodîno hate efûkirin lê ew dilopên findê gelek eziyetekî cefakî mezin dabû laşê Elodîno û li wê derê jiyana xwe ji dest da. Her çend wek mehkûmekî hatibe Birca Belek ba Bedirxan Paşa jî Elodîno bi vê gotina xwe Bû qehremanekî û bû lehengeke zindî. Li ser rêya Basa li ber çemê Dîcleyê. Ev qesra ku hûn li hemberê min dibînin, qesra Elo Dîno ye, qesra Elo ye ku bacarê ji kelekvanan distanda. Elo Dîno, Elo Dîno, Sevemdeye soro. Xwe ve şêrîn oy. Qewesa elu nêva deştê Qewesa elu nêva deştê Kwêwêle go pewencer keveta meniştê Gevelê xwe lama El gundekî Botan bi navê Êrsê me. Li vê derê malekî gund yê kevnar heye. Lê bi qasê vê malê kesayetekî ku di nav wê malê de rûdinê jî dîrokî û qedîm e. Di cîhanê de mirovê herî temendirêj di vê malê de ye ku navê wî Mihemedê Nesebê ye. Mihemedê Nesebî li ser salixdayînan serdestê 140 an e. Hecî Mûsa hebû li Tetwan di sala borî di xeleka meygera welatê me de me serdana wî kiribû. Lê ev 20 sal jî ji Hecî Mûsa mestir e. Em bi hev re herin serdana wî. Ev e jûra, ev e odeya Xalê Mihemedê Nesebê ye, xwe dirêj kiriye û pal daye. Ez belî tu çawa yî, tu baş î înşallah. Tu çend salî mesela her kes vê meraq dike. Çûn ji 140 û tişt 140 yani tu 140 derbas bûyî? Belê. Sê cara min hemû te sê cara çûme herbê hatime. Tu çû kîjan herban? Em çûn herba pêlê Rûs çû. Şay eşiyet ewil eşiyet robîn. Eş baş xwe Tirko te neke. Tirko di tifek te te xwende. Em hona waçî. Wextê di heye wextê ev dibî piştê hingê Ereb jî ki hatin xwende heye. Li jî li ke hatin êstî hatin Kurda ziviran tene xeyli zivirî. Aram Paşa pêş şêvî Aram Paşa 80,000 esker anîbî. Belê. Aram Paşa mezinê Ermeniyan. Mezinê Ermeniyan bû. Ha? Mezinê Ermeniyan. Em he. Belê. Bu kurul hünê poşman bibe. Hünê hünê yani berê horê her elê bire. Xelkê û talim ol kêş guhe xwe derdoyê. Eyvallah çûnî ya bende aram çû nê lel lelîn. Evê Lenin Lenin. Ya Rus. Belê. Lelîn e. Çûnî wî lergû hergû here Kurda keyîk. Bila Ermenî û Kurd bibin yek ez hewe dikim dewle. Kes guhe xwe nedoyê zivirî wela. Şehîd Bişar heva defe şehîd bî em biloftî. Bişarê Çeto. He belê. Eva çi em çi gelî bolo ev reşel gotinê. Vê xwe tehkîm hat bî. Yani wextê Atatürk wefat kir tu eskerî bûyî. He belê eskerî. Muazzimî. Belê. Erê dêvî Atatürk dema me dê me dê em rabî çûye dê. Em çi erê dê resma wî ke me helonî. Em hatî be. Êca ev em çi qewmî xwe feyt ne teqajî. Ev rabî sal û nîvê sal û nîvê em li gelî bolo jî ji xwe. Êca qozme û çûye. Çanakkale'yê tu bas dikî? Nexêr. Çanakkale. Nala gelî bolo. Erê Gelîbolû ew kê îlçe Çanakkale ye belê. Belê em yê belê. Yani te herba Çanakkale jî kir sala 1918. Belê. Eyvallah bicim me vê dijî ke ez izin derket xwedî heye. Û izin derket em hatî iznê. Kilfetê min jî ke çû vê Iraqê. Millet hemî çû vê Iraqê. Şêrsa miletê van da çû vê Iraqê. Ew çû mêdî kurekê me wê dêwe vefat kir hatin ve. Te Mela Mistefa dîtiye Mela Mistefa Barzanî? Nexêr. Me şexsê wî nedike. Me Evde Evdirehman diyê vî bornekî belê gelî vî dêwaliya jê vî dêwaliya kurê Seîd Axa me dê vî ew jî mebûş vî. Dêwalî axaya Dihokê. Iraqê. Erê. Yê dûştî kir. Bavê serbest. Ew bî Hozim Beg xwe Hozim Beg bi reisê cumhur. Rojê 14 Remezan e. Welatê me Kurdistan e, cihê pilang û şêran e. Her mêrekî bi sed mêran e. Berivanê Wela mehrûma dilê min ê min got kubarê tê xwe kubar neke gundo. Wele welê kubara dilê min ê min got tê xwe kubar neke. Wele min got bîstanê dilê min o te şile tu derî lê veneke emirê. Wele le bêrîvanê ho ê hey bêriya pazê. Wele bêrîvanê kumayar Hîva gundê me derketî jalê arde ehanê Ewe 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 Wey kurmala me got walîkî cîgera min sax maye Heyrana te me qurbana te me ewî jî xera meke eyo Wax li min li Bêrîvanê Wela mehrûma dilê min ê min got Zozanê mala bavê bêrîvana min bike rengê yê wê yê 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 ho wê yê wê yê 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 ho wê yê wê yê yê Wele min got Zozanê mala bavê bêrîvana min bike renge. Wele tîrê pişta bêrîvana min 47 renge. Wele şivanê banî dikî bêrîvanê. Wele dibê tu yê ramûsan gêj min re kerem ke Xwedê li te zî el min direnge emirê yê wê yê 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 ho wê yê wê yê yê yê. Yê wê yê wê yê yê wele le bêrîvanê ho ê hey mal wêranê. Wey saeta te hezar car xweş dengbêja hêja Kurdê. Kurdê van salên dawî wêrekiyekî û cesaretekî mezin daye nîşan derketiye pêşberî hemû raya giştî ya Kurdistanê û cîhanê. Li ser serê min û ser çavê min hatî. Ez jî silava li wa dikim, yên seyra me dikin, ez silava li hemî dera dikim. Her kes vê me re dike, dibêje belê gelek jinên me, şêrejinên me yê ku karîne wê wêrekî û cesaretê bidine nîşan derkevine pêşberê xelkê û strana bêjin. Lê belê tu dizanî zext, zextekî gelek zêde li ser hewe heye. Rast e. Te çawa karî vê zextê bişkînî Kurdî? Xwedê mamosta me me gelek zehmet kişand heta me xwe gihandî vê dê û Yanî em gel pê serbilindî û ez malbatî de dengbêjim. Diya min, babê min, xal, mam em hemî di malbatî de dengbêjî. Em hemî dibêjî. Gel stranê min yê babê min in, yê Salihê Şirnexî ne. Yanî me jî gel pirsgirêk kêşa heta em gihayî vê dê. Narînê em hatî te û delalê em hatî te û tu bike hay karê xwe û tu bike hay karê xwe û.